Daxwaza sereke ya Rêxistina Amerîkî ya Heqiya Edyan û Eqîde ya di alemê timamê de yanî ser xwestina yê rûniştinek me re kir. Di wê rûniştinê de aliyê siyasî yanî ew nakokî heyî di navbêna Encûmena Niştîmanî û PYD û ehzabê wa çilo karin çareseriyê bikin. Bêhtir tekez kir ser mesela ev dergihê Sêmalka çawa bin. Ma nerîna xwe jê re got yanî êma mesela ew tefahumatê bi çavdêriya Amerîkana yê ku bûyî heta niha em xwedî ne jê re û emzekirina Amerîkana û mezlûm jî li ser va meselê ku çawa em ê karibin careke dî vegerin mufawedatê. Heta mesela sînor jî me got êma ti destê me tê de nîne em wek kesin Sûrî ne hidûd em wek dizanin ji aliyê dîtirê ve aliyê Kurdistanê vekiriye aliyê vî aliyê digirin pêşiya encûmenê. Û me got yanî divê rolek wiha bê di alîkariya xelkê di aliyê însanî de jî bê ji ber ku alîkarî binekare divê aliyê Kurda bêhtir jê mehrûm be. Gotin em ê vê meselê li ser dişuxulin û em ê ê mesûlîn jî bînin û em ê bigihînin û em cuhdekî bikin ev tiştên ku hûn dibêjin.